Niha mere qala Kurdên li Anatoliya Navîn, Kurdên li Rojavayê Anatoliyê bike, mere dibêje vana ji ku derê kî ne, ji ber çi hatine, kîjan wextê de li vê derê ne. Pir kes derheqa vê de tiştê pir ji hev cuda hene. Eşîrên me kînga hatin Anatoliyê Navîn? Reşî, Canbeg, yên din, Şexbizin. Dema em behsa va gundên eşîrên me bikin, dîrok terê 1000 1800î. Dîroka tarîxa Kurdên Anadolê Navîn ema pirseke berfireh ye, pirseke dûrdirêj e. Piştî me lê pirs kir û piştî ki em me xwe gihîşt arşîvê dewletê ya Osmaniya, yani Başbakanlık Osmanlı Arşivleri, me di wê derê de hîn belge derxistin ku hatina me tam zelal bû, yani di kîjan wextê de ji ber çi. Mesela ê me digotin em li du keriyê xwe hatine, em ketine du pêz hatine. Hînka digotin em ji pismamê xwe su hatine, em hatine vê derê. Hînka digotin em bi Yavuz Sultan Selîm ve li hemberî Îranliya me şer kirî, me hêla Yavuz Sultan Selîm girtî. Yavuz Sultan Selîm ew wek xelat em şandine vê derê, gotî bira va dare ew ev e. Tabî di vana gişka de hinkî rastî heye ama ewa tam rastî va nine. Kurd gelek kevn li Anadolê Navîn. 1000 sal e. Salên şerê Malazgirtê şinda Tirk Kurd derbas Anatoliyê bûne, begitiyo li Anadoliyê Selçuqî û begitiyê xwe ava kirine. Mesela Kurd hatine li Kütahya begitiyo Germiyan ava kirine. Kurd in, Kurdên Anatoliyê wê demê de hêbûne. Meri di arşîvê de mêze dike, mesela 1573 de nêzîkî Kütahyayê meri qala Ekrad-ı Lekwanîk dike, yanî Lek Kürtleri. Ew jî bi Şêxbizinê me yê îro bi wana va ji eynî kokê tên. Lê di dîrokê de hatiye tespît kirin bi navê gunde Kurda Anqere bîye, de Doralî Beypazariyê 1500 1570 bawer im tarîxa Osmaniyê de gundekî bi wî navî heye. Wekî din mesela li qalê li Tiraqiyê aliyê Tilaqiyê dîsa meri qala di arşîvê de behsa wana derbas dibe meri dîsa behsa Şêxbiziniya derdikevin. Şêx Bizeynî dibêjin ama me kiriye bizin ama esas Şêx Bizeynî yî. Padîşah di nivîsek xwe de dibêjî vana nêzîkî malbata El Bakir in. El Bakir jî paşmayiyên Hezretî Muhammed in yanî ji bo wê jî îşte seyîd in û divê bira vana pezê xwe bê baç bê vergî li wa çiyayê Ergeneyê li deşta Ergeneyê Ergeneyê û çiyayê Kafîr da divê bira biçêrin yanî jê re musade kin musade dayî wana. Mesela belgeyek wekî nayê û berî wê jî dîsa hene mesela 1236 de li dor berê Aydınê mesela Kürtler Köyê, Kürt Köyê. Mesela li Burdurê Teke Yarımadasiyê qezayê Kürteyê. Berî wê dîsa di wexta Qaramanliye de hîn ku Osmanli li vê derê pir mezin nebûne, dewleta Qaramanliyayê di kitêba Qaramannameya Şikarî de mere diwîne. Wir de jî behsa Kurda tê kirin. Yani Kurdê ku merkeza wan Sîwas bûyî, Eretna dewletî dibêjin. Dê serokê wê derê jî Bahaddîn e û dîsa Kurdê Menteşe ne dibêjin begê wana jî Kurd e. Hîn di berî yanî dewra Selçukliye de mesela divê Kurd û artêşa Moğolova bûn yek dê hatin Konya îşgal kirin. Dê 10,000 siwariyê Kurda hebû dê mesela Konya îşgal kirin dê bi Moğolova teve. Zaten dû wê jî dewleta İlhanliya Selçuklu xera di Moğol çêdibin. Yani vaya berî vê tarîxa ku em hatine li vê derê bi cî bûn. Eleqa me bi wa Kurdana ve tune. Wa dewrek din e, yani hebûn, dîsa zivirîn çûn memleketê xwe, yan jî hînik ji wana asîmîle bûn, bûn Tirk, bûn Turkmen, bûn Yûrük, yani ê wekîna jî hene. Ama di wê cemaetana de kesekî diwêje ez Kurd im, me re em rastê nehatin mesela. Lê eka em behs dikin, dîroka em behs dikin Kurdê Kurdên me yên niha li Anqara, li Qoyne, li Qirşîr, li Aqsarayê dijînî. Kurd kevin in, gelek kevin in. Tirk hatin Anatoliyê bi Kurda alîkarî wan kirî teve vatine 1000 sal e em li Anatoliyê navînin. werin çîroka me. Çîroka me arşîvê Osmanliya de derbas dibe di 1691 de Osmanliya serhildana Celaliyeyê di Anadolu tev li hev bûye. Osmanli nikare hukimdariyê bike. Ten serokê Celaliyê jî Kurd in hatta duwên Kurdê Silêman Beyeyê mesela Celalî Can Bulat hene. Duwên piraniya wana jî dê Kurdê Yêzîdî ne mesela. Osmanli boyê ku wana bihilgire bin kontrola xwe wana û hînik eşîrê Turkmena wa dîsa yên ku li hemberî Osmanliyan e. Dajo aliyê Raqayê, dorberî çemî Belîhê. Tabî Raqa wê hingê navenda merkeza Sancaqkî, nava Sancaqkê yani bajarê îro nin. Li dorberî wî çemî Firatê, çemî Belîhê. Li wê derê bi cî kirine. Heta di arşîvê de diwêjî cê gere me re heywana bi divana bira cotkariyê wê bikin, bira li wê derê bimînin. Yani Kurd û Turkmena Ekrat dibêjin ji bo Kurda. Dewleta Osmanî jî belkî zor dawe ser wana, ber ve Anadoluyê hatine heta yê demekê li vir di kona de mane, yanî çadir kon mane çêkirin koma de mane. Û feqet Kurd li wê derê memnûn namin. Piraniya wana direvin tên aliyê Malatyayê, Pötürge, Sîwas, Harpût, Dîwrî, Ergiwan direvin tên va derna li va çiyana. Li vê derê jî zaten memleketê wan ye berê jî va derna. Memleketkî hûnê nine ama li vê derê wê hingê di wê wextê de nifûsek mezin ya xirîstiyana jî heye. Piraniyê wan ermenî ne ama rûm jî hene, suryanî jî hene, belkî hîn eşîrê kurmancek berê bûne xirîstiyan. Tabî wana jî hîn tarîxçî li ser ermeniya de hesibandin ama eslê wana kurmanc in. Ama bûne xirîstiyan feqet zimanê wana jî kurmancî ye mesela. Xirîstiyan in kurmanc in ê wekîna jî hene. Gundê eşîran hatinê ji Kurdistana hatinê li vir cî war girtinî piraniya reşiya ji ber Firatê têne. Adıyaman, Malatya, işte yani Samsur, Berjêr ware Entab, Islahiye, Berjor Sêwaz. Tên va derna vana şikayet dikin Osmaniye. Dibêjin vana hatin vana işte zirarê didin mal milkî me. Dê vana bajon deriktin. Osmanli li ser vê 1744 a yanî berî wê jî çend ev dibe ji Sancaqbeyiyê Malatyayê re, Sîwasê re, Diyarbakirê re, Anqerê re û Konyayê re ferman dişîn. Dê yanî vana gere hûn derkê îskan bikin. Pêşta duên Sîwas Uzunyayê ne. Hînik jî ji vana li aliyê Çukurova ye. Yanî du bir in. Eşîrên Şexbizinkî doralî Haymana Polat li Quliyê ewna gor înformasyonên pirtûkên tarîxê de dîrokê de ewnan ji dora aliyê Kerkûkê goç kirine hatine dora aliyê Amedê wan dera jî derbas Anatolî Navîn bûne li wir cî girtine. Mesela Vital Kuynet dibêjin wa di kitêba xwe ya Gera Erebîstanê de qala vê dike mesela. Divê li wa derna em rastî 10,000 11,000 konî canbega hatin. Di kitêba Mehmed Emîn Zekî Bey de jî dîsa qalê dike ew jî dibêje Federasyona Milliyan diyê 5000 malbatê canbeg jê hatin qetandin û ji bo Anatoliyê hatin şandin yan şandina Anatoliyê. Perot nivîsandiye îşte hatiye li li Anqere dor aliyê Haymanê gerokî Fransiyê Perot wî ew behs dike di pirtûka xwe de hatina gundên wî alî li çavkaniyên Osmanî û Mêstikinî eşîrên me 1750 şinda êdin li va dernahêne yanî Şixbizin paşê Canbeg paşen Reşoy. Di nav vana de girêdayî Canbegê, tabî Canbegê gelek eşîrê din hene. Em jî di bin wana de hatin. Şêxan, Mikaîlî, îşte Têcirî, gelek eşîrê din jî yanî ên yek na. Mîrê wana jî Alîşanzade ne. Diwên yanî ew malbata ji berê Ji bo padîşah kar kirî. Kethuda ne, Kapıkulu ne, dêl Diyarbekirê jî mîrtî kirine heta. Bi riya wê malbatê ev îskan organîze kirin. Welhasil ev birek bi wê şeklê hatiye Anatolî. Ê paşê jî li vir dewletê ji Erhal Tenkî zorê daye ser. Ê gotî va derdê boş in va gundana. Werin li vira şûn bin, xwe nexel li vir çekin û va terlana jî me li we bela kinî. Ê pê razî bûne. Li vir xanî çêkirine, cût aştine, terlê girtine. Piştî ku Canbek û tabiyê wî yê ku bi wî ve girêdane. Hatine Anatoliyê, dû re jî dîsa bi riya Begî Canbega, waliyê Konyayê, Anqereyê, Sîwasê û Diyarbekirê, ew jî mesela ê Malatyayê, ê Malatyayê mesela Reşwanzade Mehmet Paşayê mesela, yanî mîrê Reşyayî û ewna ta di wexta Merwanîya de mîrtiya Kurda kirine li wê derê. Yanî Reşî ewekî pir mezin divê hetanî dor berî Hesankeyfê bigire. Wa dernakî di bin mîrtiya wana de ne, divê belkî merlixiya wana jî mîrê Merwanî ye û berî wê jî bi malbata Eyûbî ya Selahattîn Eyûbî hebin. Yanî bi riya wana jî Reşî îskan kirine. Reşwan destpêkê de heştî 1800 de li vir hene. Li gor işte gerokên Ewropî destnivîsên wan de eşkere hatiye nivîsîn. 1800 dişin de yê din koçberên li van derna nîv koçer nîv gundî gund ava kirine, xane ava kirine, kon ava kirine. 1800 dişin de yê din giran giran gund ava bûne. Û Şêxbizinêkî niha îro li Heymanê jî ewna jî bi Canbega ve tev hev hatine îskan kirin. Dû re jî Te panze 20 sal piştî wê jî Reşî û eşîrê bi wan ve girêdane. Mesela kî hene? Em bên Xelîkî hene, Nasirî hene, Sewêdî hene, Sêvkî hene, Bilikî hene, Mifkî hene, Şêxbil hene. Vana jî giştik di bin sîwana Reşîya de. Yani millet dibêje vana gî Reşî ne ama gî ne Reşî. Li derek din ewna girêdayî federasyonek din in, ya îdarekî din in, mîrekî din in. Pêş de hatine li va Anatoliyê, dor ber Anatoliyê, mesela Haymana û Akşehir yani di arşîvê wekî ne derbas dibe. Bajarê din tune, Qûlû tune, Haymana Ey nave xwe ye, nave coğrafyayek ye navê Haymana. Haymanayê Kîcî, Haymanayê Bala yani Haymanaya bilind. Ev balaya îroyî merkez li Balayê çêkirine. 1893 çêkirin. Û Haymanaya îro ew jî Haymanayê Kîcî berê gotin Uyuz Hamamı, Yaban Hamamı, Culuqlu li wa gundana wî merkeza wan e. Yani îdarê pir biçûk e tabii yani pir çûk e. İşte pêşta gotine em ê li Anqereyê îskan bikin. Dûra nîvî wana jê qut kirine gotine bira işte filan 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 bi Konyayê ve bê girêdan. Mesela serî 1891 92 de duê li hindi vê navçê 103 gund dê kurmanca hewin. Yani Kurda, Şêx Bizin, Kurmanc. Tabii em ê Aqsereyê hîn nehesibîn. Li Aqsereyê jî nêzîkî çel gundî Kurda hene, ji vana depanze dimilînê, ê din Kurmanc in. Henefî û Şafînî jî mesela. Ê me jî Şêx Bizin, ê me jî nîvî wana Şafînê, nîvî wana Henefînê. Ê din giştik Henefînê ê Anatoliya Navîn. Û li Amasya, Çorum, Tokat, li wa derina jî mesela Canbek hene, wana Elewînê. Hînî Sunnî ne, Henefî ne, hînî kişî Elewî ne, Elewîyê wan jî hene. Li Çorumê mesela, Çankırıyê, dorberî Çemê Qizilirmaqê. Wana jî gî bi me vate vevatin. Yê ki li dorberî Raqeyê mane, ewna jî Efrîna îroyî, Kobaniya îroyî, Dêrikê, işte li ser wî sînorî bi Tirkiye û navbera Sûriye û Tirkiyê de, işte ew bajarane li ser vê sînorê ne esas. Zaten tu mêze dikî kurmanciya me, erf edetê me, rawin rûniştin, tîp pir nêzîkî hev bi wa dernava. Pir nêzîkî hev. Yanî mesela em dikarin di vir de qala taybet Canbek, Şêx Bizin, işte Mikaîliya bikin. Bi Mikaîliya ve girêdayî Bazikî hene, Zirkî hene, Rûta hene. Wana jî mesela di bin îdara Mikaîliya de ne. Osmanliya wakîna kirine. 1870 de ji bo kurmanca li vê derê merkezê hûnni çêkirin. İdare merkezi. Mesela Haymana kirine merkezek hûnni. Polatlı piştî Cumhuriyetê bûye merkezê kûnê. Yunak hûnî çêkirine gund bûyî. Quluköy, Qoluköy dinivîsin di arşîvê de, gundik bûyî. Ew kirine merkez. Cihanbeylî hûnî çêkirin. Çeltîk kirine merkez. Çeltîk merkeza Alişanzadeyayê mesela bi Cihanbeyliyê ve tevev merkeza wan e. Wekî din li aliyê Qirşehîrê mesela Çiçek da Mecidiye bûyî nav xwe berê. Wexta Sultan Abdulmecid de yanî İkinci Ahmet de dest pê bike em bên hetanî Sultan Abdulhamîdê Dudiya de ew îskan temam dibe. Yanî çar pênc padîşah derbas dibin. Ya herî mezin jî Abdulmecid û Abdulhamîd piranî va îdarana va bajarana wê yengê çêdibin. Osmanliya ki bi ew çêkirinê mesela li Haymanê girtinê ji her eşîrên kurmanca mîrê wana hene, begê wana hene ji wana her kes yek jî kirî nav îdara Haymanê. Diyo qaza encûmen azası. Eşîr bi dilê xwe natine Anatoliyê nav. Bi destê zorê Osmaniya bi qanûnên dawiyê şer wenda kirine li gor qanûnên fermanên derxistinê eşîr wanîne li va derna îskan kirindi dane. Ewna jî mecbûr mane li vir bimên ji Kurdistanê ji aliyê hatinî de ber Feratê de qetiyane li vir mane gund ava kirine êdî li vir mane em jî êdin ji vir in. Sebeba îskanê jî ya herî mezin Osmanli xastî li wê derê nîzamekî nû çêke, her kesî bi xwe ve girê bide, dewletek merkezî, navendî çêke. Mesela tarîxa hilweşandina mîrtiya Kurda herî dawî 1846 47 e. Mîrtiya Bedîrxanî ya. Bi tarîxê îskana me va jî hevdu digire. Yanî mesela li wê derê Bedîrxan hindî bi bin dikevin. Î ku aqil dane wana li ser orduya Osmanî ye jî Helmut von Moltke. Moltke vaye ji nivîsandî. Yanî Almana aqil dane wana. Çima? Almana jî çunkî dewleta xwe bi wî şeklî merkezî kirin. Osmanli jî wekî wana yanî nimûne helgirtî ji xwe re. Zaten Osmanli jî li Balkanê jî kesik nema Yunanistan bûyî dewlet, Bulgar, Arnavut, Sirp, gîj dest Osmanli derketî. Osmanli bera xwe çex Anatoliyê kirî. Anatoliyê jî Turkmen hene, Kurd hene, Ereb hene. Ereb jî çûne piranî. Kurd û Turkmen eva mane. Bi vê şeklî jî em anîn li vê derê îskan kirine. Him jî riya hesineyê yanî riya petrolê. Li dor berê wê riyê jî bi eşîrêk hatine lê mêzekê giştik li ser dor berî wê riyê ne gotine em bira va riya saxlem be, bira garantî be. Yani em vana vê nîfûsê ji vir rakin, şûnê vana jî nîfûsekî em pê bawer in bi cî bikin. Kî kirine? Li hemberî Rûsa vana li Kafkasyayê miletê Kafkasya ê ku bûne Misliman destek dawin vana, vana bin ketine ji ber Rûsa reviyane. Vana duên Çerkez, Kaf. Çerkez tê mana Sîrkazîn yani Kawgazîn yani Çerkez ne millet nave milletikî tenê yani Kafkasya tê wê manê Kafkasya de wana anîne ciyê ke em lê rakirine dorberî wê riya hesin demiryolu ew na li wê derê bi cî kirin em jî li Anatoliyê bi cî kirin vê dere ji me re bûyî welatê me yani bûyî memleketê me hêndê tu na pirs ke ez diwêm ez Kurdê Anqerê me îdî diwê ez Kurdê Qonyê me îdî diwê ez Kurdê Qişêrê çunk rastî jî vay çunk ji me kes hêndê nizane nava eşîra hene ama kes merî xwe nas nake. Mesela ez heft kalê xwe dijmêrim ew qas. Lê niha jî işte wek me behs kiribû em berva berê me berva Ewropa ye. Niha jî eşîrê me li Ewropayê ne. Her welatê Ewropa Kurdê me Anatoliyê hene. İşte Swêd, Norveç, Danimarka, Fînlandiya, Almanya, Belçika, Hollanda, Fransa, İsviçre, İtalya, Awusturya. Kurdên me li wa derna belav bûne. Nüfusa wan natiye tespîtkirin çunkî arşîva da wek Kurd natine nivîsandin. Wekî din yanê meriv dikare bêje Kurdê Anatoliyê bi Kurdê Xorasanê ve devokê xwe, zimanê xwe, kulturê xwe mîna hev e. Bi Kurdê dorberê îro Elazığ, Harput, Dîwrîk, Malatya, Maraş, Adiyaman, qismekî Urfayê, qismekî Diyarbakirê, Kobanî, Efrîn va dernava giştik kultureke, giştik kokeke û ji hev belav bûye. Yanî Kurdê aliyê Serhetê jî esas kok yek e, wana jî pirraniya wana mesela Sipkî, Bisiyan û Milan û Zîlan di wextkê de 50,000 kon birine li dor berî Bazîdê bi cî kirin ji Maraşê. Ji bo wê wana re gotine Meraşî, Entebî yanî li wa derna hene. Çimkî wa derna vala bûne. Rûsa û Ermeniya û Îranliya va Bazîd hilweşandine wana li şûnê wan bi cî kirine. Yanî koka wana jî ew jî 1800 û 1600 î de yî. Belkî sed sal berî wê va jî koka me dîsa digihêjî wan. Aliyê ziman de kurmanciya reşî û piranî wek mîna hev e. Devok teng ferqa devoka heye navbera çend eşîra de. Mesela tu bixwazî ez nimûnekê bidim. Xelîkî wextê hejmar tên ziman ewna dibêjin işte 11, 16, 13, 14, 15, 16. Eşîrên din ên reşî ya dibêjin dew yek, dew du, du dew sê, dew çar. Mesela du gundê cîran işte yek Nasirî, yek Cêlîkî di nav du gunda de ser ziman belkî navbera gunda de jî ferqê ye. Yanî mere lêkolînkê bike dibe ku di nav du gunda de bîsî kelîmek cuda be. Mere wa ferqana dibîne gere mere civata nas bike. Şêx Bizinkî zaten ew. Nêzîkî Soraniyê, nêzîkî zimanên Kurdên Rojhilata Hewramanî. Canbek wek mîna me deng dikin lê devoka wan cuda ye. Mesela em nimûnekê ji wê jî bidinî. Mesela canbek em dibêjin kurik, piraniyê Kurdistanê dibêjin zarok. Canbek zar dib mesela. Çend kesê kal nas kirin wana got zar. Mesela gundê Mikaîlê jî dibêje zar, zarok, zar ji wir tê. Cem reşiyê me kelîma zarok tune ye, kurik heye. Kur, kurik. Li ber Firatê bi kurika re dibêjin dol. Li wir jî ew tiştekî din e. Dole te çawa ne, çi in? Baş in, silamet in, dole te silamet in. Devoka cambeka cuda ye. Gerek mere li ser vê lêkolîna bike. Ciwanên wek mîna we gerek gund gund bigerin me nikanî. Heta vir em hatinî. Ciwanên mîna we gerek gund gund bigerin van devokê cuda, kelîmeyên cuda di nav eşîra de tên bi kar wanîn lîste wan derxin wan bikin ferheng, bikin sözlük. Zar gotine eşîra cuda ne. Merê dema merê mesela me di kovara Bîrnebûnê de pir çişt nivîsand. Dema hevalekî zar gotinê canbegan dinivîsîne mere ferq dike kelîmen cuda hene, gotinên cuda hene. Versiyonên Gotin eynî be jî versiyonê xe cuda ye. Gerek meriv vana tesbît bike wek pirtûk çap bike belav bike ji bo pêşerojê zimanwenda nebe.